Dem baş, silav û rêz hevalên hêja û delal. Li Rojavayê Kurdistanê yanê li Bakurî Sûriyê Bakur û li Rojhilatê Sûriyê li Herêma Firatê li bajarê Kobanê em karê avê û karê elektrîkê, karê kehrebê gorî şertê mercê herî zor em avahiyê nû, xaniyê nû, înşaat, mehmele, fabrîqe û her wiha cihê kar. Em karê elektrîk û karê avê gorî şert û mercê herî çetin çêdikin, teslîma we dikin bi sehreka maqûl û erzan. Em dikarin weke vî xelkî ji we re jî alîkar bin, karê we yê kerebê û yê avê dikarin bi sehreka maqûl û erzan çêkin, teslîma we kin. Hûn dikarin li ser Facebookê jî bigihêjin me, Abucan binivîsînin û bigihêjin me, têkiliyê xwe me re deynin. Her wiha li ser Instagramê jî hûn kanin Abucan binivîsînin dîsa bigihêjin me û her wiha li ser WhatsAppê jî hûn dikarin vê reqemê binivîsînin û bi me re têkiliyê xwe deynin li bajarê.